Belê bîneran teqrîben dibe salek û 22 sê rojek bît li ser herifîna rejêma Esed derbas bibît êdî hikûmeteke nû desthilateke nû li Şamê heye lê ev e desthilateke di hemû Şamê nîne ji ber ku di waqeê Sûriyê de bêguman cografyayê hatiye dabeşkirin seytara wê li ser hemû deverên cuda yên Sûriyê niye berê xwe bike paravên Sûrî rewşa wan çawa ye başûrê vî welatî bakur rojhilata Sûrî rewş çawa ye zêdetir em ê behsê bakurê rojhilata Sûriyê bikin ji ber ku Li wir Rojavayê Kurdistanê heye ne Kurd hene, di çarçovê rewşa Sûrî de zêdetir foksa navxweyî û herêmî nêvdewletî li ser wê ye, bi taybetî rêkeftina dehê Adarê. Mijara Hesedê hikûmeta Sûrî, mijara hikûmeta Sûrî ya veguhêz, teamulê wê digel Kurdan, çawa dikin nasîna pirsa Kurdan û Kurd gel û çawa teamulê digel vê pirsê dikin û rolê bi bandor yê Serok Barzanî û Herêma Kurdistanê jî ji nêzîkkirina van her du aliyan ku bi diyalogê û rêkeftina danûstandinan pirsgirêkan çareser bikin. Ya giring jî Bêguman rêkeftina Kurd û Kurdan e di nav xwe de li Rojavayê Kurdistanê ku ev bi xwe jî pêşhatekî girîng bû di vê salê de. Mêvanekî min yê hêja ye Birêz Ciwan Yûsif nivîskar û çalakvan li stûdyê Germê ye. Kak Ciwan hûn bi xêr bên. Spas gelekî spas ser vê derfetê. Eger bi kurtî em behs keyn sala 2025 an bi Rojavayê Kurdistanê gelo salekî destkeftî bû nemana rijêma Esed yan hîna jî saleke metirsî heye? Careke dî spas ser vê derfetê. Bi rastî sala 25 yanî hinekî baştir bû. Lê tenê hê tiştekî baş bi dest nehate girtin ji ber hê metirsî heye. Her roj metirsî heye ji vê desthilata nû û ê kesê li dora wê ne. Weke ku em zanin îro roj bi roj jî ew zimanê genî dijî Kurda gelekî pîs dibe. Yanî her tiştê ku di hundir wê Sûriyeyê de çê dibê, çi li Kendavê, li Sahil, çi li li Swêdayê çê dibê, dikine de pişta yanî dikine ser stûyê Hesedê de, dikine ser stûyê Qesedê de. Ji lewma ew gurbûna zimanekî genîkî li ser Kurda çê bû, ev metirsînekê çê dike. Ji ber em bi xwe weke Kurd di hundirwê Sûriya de ne, yanî bi dawî gerek em bijin bi nav Ereba re. Em bijin kesê hewîrdorê me de. Wextê ku ev zimanê genîkî bêhtir dibê, Metirsîn jî çêdir bêtir dibê ku herêm herê weka ku çilawa. Bes tu nabînî aliyê herî xurt ji aliyê rêxistinê ve, ji aliyê rêxistina nav mala xwe ve, ji aliyê ew foksa herêmî nêvdewletî li ser Kurd in. Belê mamosta, ê herî ê herî li ser hev îro ê bêhtir rêxistina wana yanî hevdûgirtiye û bêhtir karê wana Konevaniyê siyasî ye ew kurd in. Lê tenê jî ew kurd di hundirwê Sûriya de yanî ne grûpekî mezin in, ne xasim wextê ku piştevaniya vê rejîmê dewletek weke Tirk dikê. Ew bi xwe metirsîna herî mezin e. Yanî tev jî dibêjin û ez jî dibêjim heger ser bi ser bê û em na em naxwazin ku şer bê yanî lê heger ser bi ser şer di nabeyna Qesedê de yan di nabeyna herêmê de û di navbeyna desthilata nû de çêbibê, di behweriya min de wê Qesedê bi ser bikevê. Lê ne ew e pirsgirêk. Pirsgirêk ew e ku îro ev desthilata nû piştevaniya wê ne dewleteke Lê aliyên din jî kê di bin bandor hene li Sûriyê. Amerîka heye, Fransa heye, welatên Kendava Erebî heye, Îsraîl jî li wir heta hebûna wê ya serbazî heye. Beriya çendekê Netanyahu li hinda li ser girekê bû, gelek li Şamê nêzîk bû, temaşeyê Şamê dikir rasta xwe. Kewate gelo ev welat e çi? Ma Tirkiye dişêt bi serê xwe her tiştekê bike? Ê ew bi xwe di niha di demekê de Sûriya di demekê de ye ti hêvî nexuyayîne ji kesî re. Yanî Îsraîl ji hêlekê ve ye, Tirkiye ji hêlekê ve ye, hemberî wê ne jî Siûdiyê gelekî piştevaniya vê rejîmê dike yan jî vê desthilatiyê dike ji bo wî serav bike. Lê bi xwe ne bi hesan e ku em karin bibêjin ino wela Amerîka û Frensa wê piştevaniya Qesedê bike dijî vê desthilatiya Kak Ciwan, tu zanî jî ke ew rejîma berê ya Sûrî li salên hefteyan, şêstan hatibû ser desthilatê pêtirî 50 salan bi zordariyê, bi kuştinê, bi qetlîamê heta 2012 heta berî salekê jî nekarî xelkê Sûriyê hemiyê bêguman razî bike êdî te zanî mesîrê çi bi serî hat. Gelo ev dîfaktoya ku niha li Şamê heye carekê ewel bi serê Sahilê tînî, bi serê Durziyan tînî, heta di navxweyînî bi van grûpên çekdar vê pêkhata serbazî ku grûpên cuda cuda, regezên cuda cuda, nav û nîşanên cuda cuda hene, heta ew di navxwe de yek nîne. Dikare gelo peker piştevaniya hemû dinyayê jî be xwe li ser pêt xwe bigire, weke xwe bike? Ev pirseke gelekî giring e ji bo em zanibin bê ma çima heta niha desthilat naxwaze ku bi rengekî xweşkayî bi Qesedê re herê aramîkê û çêbike. Yanî ew bi xwe sûc ne sûcê Qesedê ye, Qesed îro berjewendiyê wê ne yan jî Kurd bi tevayî berjewendiyê wan e ku herêm aram bibe. Lê tenê ev desthilata ha nikarî vî karî bike weka te got di hundirwê wê ne de piştevaniya wê civakî piştevanîke gelekî sistomisto ye û gelekî di hundirwê wê ne de jî tundirut hene yanî ê kesê weke gotî radîkal hene. Hemberî wê ne em bi tev zanin weke kesekî şopenerekî siyasî em zanin ku ev desthilat hat ji boyî karekî sereke. Ew karê sereke çi ye? Ew karê ku karibê peymanekê bi Îsraîl ve girêdê. Peymanekê bi Îsraîl re çêbike ji bo xatirê Colan û ji bo xatirê ew kêşeyê ku nabeyna Sûriya û Îsraîlê. Lê ev rejîm di behoriya min de nikarî bike. Nikarî bike ji ber ne îdeolojiyê nikarî bike û ne weke gotî hişmendiya vê ser rejîmê karê bidê û bistêne bi Îsraîl re. Roja ku bi Îsraîl re emza bike, roja dî Belê gelo rejîmeke wek tu dibêjî rejîmek an desthelatek an dîfaktoyekê ku tişteke çaverê nekirî bû ew hate Şamê li Heyet Tehrîr li Şam û Culanî dî bû tiştekî dî berhal welatên dunyayê jî teamulê digel kin derfet daye heta di çarçovê rakirina dorpêçên Sîzer yên Qeyser ew jî derfet dane yekî ji wan derfetan nehêlana van grûpên çekdarên cuda cuda regezên cuda ye. Kewata gelo rejîmek an ku hikûmetek ku gelê wê digel da nebe Cografyayê tevlî hev be, wek ku tê gotin bi eqlê yekê atifî tev bigere, xelkê ser cadê bi dar ve bike, tehdîda li her kesekê bixwe. Dê şêt berdewam bît? Ez dibînim na. Ji bo wilo jî ez dibînim ew ev karê dike ji bo emrê xwe dirêj bike. Yanî îro roj wextê ku diçê sahil ya diçê Swêda yan jî vê Dijberiyê dijî Qesed dikê ew bi xwe dixwazê bidê xuyakirin ji piştevaniyê xwe re ji piştevaniyê xwe re ji bo xatirê wana bi erebî dibêjine dibê ilha bikê yanî wana hişê wana bidê dereke dî ji bo xatirê berê xwe nedina tiştê serrastî ku ev rejêm hatî ji bo wê na weke te gotî piştî 50 salî 60 salî rejêma Esed herivî ji bo çi herivî Ji ber xelkê Sûriye nema karîbûn bêyî rengekî weke gotî azadî û Em şên bêjîn ji ber ku rejîmekê taîfî bû ya dogmayî bû ya merkezî bû tebîl xwastên gelên Sûrî neke bi taybetî gelê Kurd gelek gelê Kurd tepeser kir bi sedhezaran eslen li mafê regesnameyê bêpar kirin. Em ê behsê Kurdan bikin dîsan kak Ciwan ji ber ku bûme Kurd în televîzyon Kurdistan 24 e. Belê rast e. Helbete rolê Serok Barzanî, te dît berdewam di şert û mercên dijwar yên Sûriyê Rojavayê Kurdistanê peyamên cenabê wan hene, alîkarî hene, dîdarên wan digel Mezlûm Ebdê hebûne, êdî heta niha jî li ser xet bûne. Hewl daye gelek caran rêkeftina nava aliyên Rojavayê Kurdistanê dirust bike. Rêkeftina Duhokê hebû, Hewlêrê hebû, ya herî dawiyê lê vegera Kurdan bû li Şamê, li Qamişlo. Kewata ev pêşhate ta çend bandorî hebû gelo? Yanî di bahweriya me de bi xwe em ke Kurd yek motka me hebû li vê dirê li herêmê di destpêkê de wextê herêm çêbû. Îro jî Rojava motkeke dî ye biçûçk e lê tenê motka mezin herê ya herêmê ye. Îro Serok Barzanî yan jî hikûmeta Herêma Kurdistanê piştevaniya herî mezin gerek ji wê nabê ji Rojavayê Kurdistanê. Hemberî wêna jî di bahweriya me de çiqas nêzîkbûn çêbibê û çiqa piştevanî çêbibê û çiqa danûstandin çêbibê wê bêhtir hêza Kurda bêhtir bibê û hebûna wana wê di Rojavayê Kurdistanê de bêhtir bê û hemberî Sûriye jî bêhtir bê. Bi dawî bi dawî em Kurd in û bi dawî em li hemû li hemû parça di bin dest in. Çarenivîsên hev çarenivîs in. Kewata Em bi eger behsê hatina Mezlûm Ebdê keyn bû Herêma Kurdistanê di gelek caran de seredana Herêma Kurdistanê kiriye. Carekê hat ke taybet digel Serok Barzanî civiyaye. Carekê hat ke li vir di gel Wezîrê Derve Fransa civiyaye weke xwediyê malê. Ya herî dawiyê jî beşdarbûnayê li Mêvz bû. Li servexwandina Serekwezîrên Kurdistanê Mesrûr Barzanî te dît bi qatorî bat û hate nava Mêvza gotarek jî pêşkêş kir bo raya giştî tekezî li ser çareserkirina pirsa Kurdan bi rê û rêbazên diyalogê û demokratîk kir. Ev forme çawa tu dibînî gelo? Yanî ev wilo weke barometrekî ji binî ew bi hewa ket giha ber dawî. Yanî Kurd bi tevayî jî ê Rojavayê Kurdistanê û ez jî weke kesekî. Yanî ev hatin û ev civak û ev alîkariya ku çêdibe yanî hêzekî ji hundir û ve çêdike ji bo xatirê Kurd karibin bi tevayî karekî pevre bikin. Yanî îro em çi bêjin, îro tiştê ku li ser herêmê çêbibe ser Rojava jî çêdibe û ê ser Rojava jî çêbibe li ser herêmê çêbibe. Û nexasim îro herêm cihekî xwe girtiye di herêma bi tevayî de yanî di îqlîm de. Îro cihê wê na heye ne weka berî 20 sala bû 25 sala bû. Îro Serok Mesûd yan jî Serok Berzanî bi tevayî karin gelek karê baş û dikin ji bo Rojavayê Kurdistanê. Çi ji diriya diplomatîk ve, çi girêdana Helbete bê jî hatiye kirin, di gelek helketinan de li derveyê welat, Serokê Herêma Kurdistanê Serokê Sûriyê dîtiye. Serekwezîrên Kurdistanê Wezîrê Derveyê Sûriyê di gelek helketinan dîtiye. Ekîd behsa vê pirsê kiriye. Heta niha jî behsê bandoriya Serok Barzanî di diyalogê digel Şamê çahatkiya çareserkirina vê pirsê. Gelo tu dibînî sala bêt pirsa Kurdan wê bi rê û rêbazên diyalogê çareser be yan ku ewa hinek caran gef têne xwarin wê bi ewliyên serbazî be? Yanî ez dibêjim heger çû serî û ev na weka tiştekî belkî hê nehatiye diyarkirin, heger çû serî û civata bê di navbeyna serhilda yanî ser hikûmeta Şamê û Kek Mezlûm Ebdê li Kurdistanê li vê dirê çêbê, li herêmê çêbê, em ê hê hingî bibînin encamê wê nayê wê çiqa fereh bin. Niha karek heye ji bo vî vî tiştî hê ne diyar e, lê karek heye ku herêm bibê cihê piştevaniyê û herêm bibê cihê civat civata Sûriya û yanî rejîma Sûrî û kak Mezlûm Ebdê li vê dirê di behweriya min de hingî wê şewq bêhtir bibe û kar bêhtir bibe û xweştir bibe. Bi hêvî me ku wilo bibe. Heger wilo jî çênebe di behweriya min de di 26 de yanî wê gelek gavê baş di hundirwê Rojavayê Kurdistanê de çêbin û di hundirwê Sûriye de. Tenê min dixwest ez xalekê tenê bibînim, bêjim yanî xalekê li ser ew Ew levhatina ku di navbeyna Mezlûm û Şer'e de çêbû, yanî tê bîra me bê ma çawa wextê ku 2003 de Kak Mesûd yan jî Mam Celal rehma Xwedê lê bê, bê ma çawa xwe kirine xwediyê Ereba di hundirûyê Iraqê de. Îro ew levhatin bi xwe xwediyê Sûriya ye. Yanî heft xal in, sê xal ji wan e ji bo Sûriya ne. Ne ji bo tenê Kurdan e, ji bo Ereban e. Belê kak Ciwan, bîviya sala bêt sala aştiyê û pêkhatinê û sala xêr û xweşiyê be bo xelkê Sûrî bi taybetî Rojavayê Kurdistanê ku gelek ked dane serê Kaniyê, Efrînê heta niha dûrpêç li ser in. Bi her hal bîviya sala bi destxistina hîviyan be bo gelê Kurdistanê bi giştî. Gelek spas bo birêz Ciwan Yûsif, nivîskar û çalakvanê Rojavayê Kurdistanê. Spas, gelekî spas. Gelek spas. Gelê bi xêr hatî.